Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Gelê misilmanan, Îsra wel Mî'rac va mucîza Pêxember aleyhî selatu weselam e. Xwedê Teala va kerameta da Muhammed aleyhî selatu weselam pê em ibretekê jê bigirin, pê em hişar bibin. Divê me rabana Pêxember aleyhî selatu weselam mucîze rabanê kirin. Wê çaxê ji Mekkê bire Filistîn Qudis, pê re ji Qudis rakire ezmanan Pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam. Xwedê Teala dibê, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil heramî ilel mescidil eqsallezî bareknâ hewleh linuriyehu min ayatînâ. Me va mucîza çêkir, pê em hinek ayete xwe rabana Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam kir. Hinek ayet rabanê kirin Xwedê Teala. Qewmne miletne hene di ezabî cehennemê de diezibîyan rabanê kirin. Pê were ummetê xwe ra bêje, pê ummetê xwe hişar bibe, wa karana neke, wa emelê xerab neke. Pêxember aleyhî selatu weselam di Îsra wel Mî'racê de çi dî, Xwedê Teala çi rabanê kir? Dê Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ez di ber qewmekî re diçûm, miletek bû. Melaîke keviran radikin di qotî wan de lê dixin. Qotî wan parçe dibe. Kevir hilûl dibe. Heta darê wan kevira tînê melaîke serî vegerî bîna berê bî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê min got, Ya Cibrîl va kî ne? Dibê ya Muhammed aleyhî selatu weselam va însanê ku serî xwe giran dibûn hîle nadikin rabê nimê bikin. Hinek hedîsa dibê hinek nimê sibê ne. Î nimê sibê pê lê giran e. Ranabê. Rohiltê hînga nimê xwe dike cezayê xwe wanê ye. Çira mewîdeke dinyayê bê. Însana ku kê herê karekî dinyayê ti dineyî zû ji xew radibe û Xwedê Teala û azanê Xwedê Teala pênc wextan dibê Allahu Ekber ti guh nadê kî. Serî xwe ranakî. Yanî ûdekê û qedrek û qîmetekê nadî emrî Xwedê Teala her seriyak û layiqe vî karî ye, layiqe vî cezayî ye. Xwedê Teala li gor emelê îsên cezayê îsên dide îsên gelê misilman. Pê re Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ez ber hinek milet re derbas bûm. Binê dewêr diçêrine. Gihayê xwe jî giş binî îstiriyane, dikevine dev, nika ne bicûn, ne daqultînin, ne çekin. Û ji ê re, got min got vana kî ne ya Cibrîl, divê va însanê ku îhane zikê xwe nade gelê misilmanan. Va însana îhane zikê xwe nade, heqî feqîran dernaxe. Însanê wanî dike cezayê xwe yê pir re gelê misilmanan rê qiyametê. Pêxember aleyhî selatu weselam dê me hineke dinê dî. Eqwamen. Min miletek dî peyane gişkî. Goştî helalî nêv destê wan de darin î heram dixwin. Got min got va kî ne ya Cibrîl? Got vana ji ummetê te ne peyane, zewicî ne. Xwedê Teala bi helalî jin danê kin, darin zînekarê dikin heramê dikin. Got vana jî cezayê xwe êr in, di êr da dişewitin gelê misilmanan. Pê re Pêxember eleyhî selatu weselam va mucîzana va gişkî me re dibêje cehennemê de pê em hesabî xwe bikin, nimî xwe bikin, nimî bira me ne giran bê, rabin emrî Xwedê Teala win neşûnê. Got Xwedê Teala bi helalî jinik dayê tê me re zînekarî meke, dûre heramê kef, dûre tiştê ku Xwedê Teala heram kirî. Got Xwedê Teala mal dayê te zike dayê te zikê Xwedê Teala gotî bike emrê Xwedê Teala wina şûnê heqî feqîran bide bira rê qiyametê nebê ar û te nekevê. Got heger te heqî feqîran dernexî emrê Xwedê Teala neynî şûnê va cezayê te gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Me hinek qewm jî dîn, me dî destê wan dirnaxê wan ji hêsin e, rû xwe dişeqitînin, parçe dikin û dixwine. Got min got va kîne ya Cibrîl? Got va îhana bêbextiyan li milet dikin. Va xeybetê milet dikin. Va îhana şorê milet dikin. Va cezayê xwe rê qiyametê gelê misilmanan. Heta ku Muaz bin Cebel ku ji Pêxember aleyhî selatu weselam got, Got ya Resûlallah, ma zimiyanê îsên jî şorê îsan bike muhasebe dibe, hesab ser dibe. Got Sekiletka ummuke ya Muaz, diya te nemînê tu çi dibêjî ya Muaz? Got îhanî belan ji îsênê re tînê zimanê îsêne gelê misilmanan. Divê pê re Pêxember aleyhî selatu weselam divê edber Bîrekê re derbas bûm. Bîneke pîs jê tê. Bîneke xerab e. Got va çi ye ya Cibrîl va bîrê got bînê pîs jê tê. Çi ye va? Got va jin in ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Va qîzikê ummeta te ne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Xwe bîn û box dikirin. Xwe çê dikirin, bîn di xwe didan û derdiketine derva zuqaqan û digeriyan û helalî û heramî ji hev derdixistin bes nadikirin. Xwe dûre heramê nadixistin, gule emrî Xwedê nadikirin, cezê wan hîro vaye di vê bîrê de va bînê genî ji wan tê arî cehenimê de arî cehenimê bi wan vê tevê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam va mucîzan, va emelan, va fi'lîgî me re dibêje pê em dûrê kevin gelê misilmanan û kerameta mezin Xwedê Teala tê de dayî Muhammed aleyhî selatu weselam di Îsra wel Mi'racê de ey wehy jê re dinyayê li erdê hat gelê misilmanan. Illa nimî, di qedr û qîmetê nimî Xwedê Teala Hebîbê xwe rakire ezmanê heftan, pê re got ya Muhammed emir bike ummeta xwe bira pênc wext nimî bikin. Pêşiyê pênce wext bû. Pêxember aleyhî selatu weselam dakete cem Nebî, Nebî Xwedê Teala Mûsa, got Mûsa got çi qasê got pêncê got herre ummetê te nikanê. Çû hat Pêxember aleyhî selatu weselam dibî heta Xwedê Tealan daxiste pênc wextan. Got îdna ez fedî dikim kêmî pênca ji Rebbî xwe bixwazim. Pêxember aleyhî selatu weselam got ez fedî dikim ji Rebbî xwe bixwazim kêmî pênc wextan. Çira em ji Xwedê Tealan fedî nakin? Çira em emrê Xwedê Teala nayne şûnê? Gî pênc wext nimîna gelê misilmanan hîn wext pêncanan jî em nakin. Pêncan tu bikî ecrî pênceyî ye. Pêncan derdî pênce wext nimî ser te ra dare gelê misilmanan. Va kerameta, va mucîzata Îsra wel Mi'racê ku Xwedê Tealan rabane Hebîbê xwe kir. Ya Rebî tu me bikî însanê ku ibreteke xwe ji wan mucîzan, wa kerametana, wa hedîsê ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, tu me ji wan însanan bikî ew ê ibretekê jê digirin. Ve sallallahu ala seyîdna Muhammedin ve ala alî ve sahbîhî ecmaîn.